بدرخان کو 26 نیسان 1893 لستانبولیج دایک بوو بکەدا خۆیان نەمر بوو بنگەهدارێ زمان و ئەلفەبەیە کوردیە نو. خەباتێن وی یەن دوارێ کۆڤارگەری چیرۆکنڤیسی و هەلبەستکاریێدا شۆپاویە کورد دیرۆکا گەلی وی دەهشتن. ji bo celadet ziman ne tenê amûreka axaftinê lê şertê hebûna neteweyî bû. Wî her tim bang li ciwanên Kurd dikir ku ji zimanê xwe bêpar nemînin û wiha digot. Yan hînî xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe bibin yan nebêjin em Kurdin. Bê ziman Kurdîtî ji we re ne rûmet lê rûreşiyeka giran e. Heçî millet hene tevde bûne dewlet û xwedan kitêb û dibistan. Bi tenê em Kurd bişûn demane. Divê em hînî xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin. Her wiha Celadet Bedirxan yekîtiya gelê xwe yekîtiya ziman de didît û bawer dikir ku azadiya me bi zimanê me dest pê dike digot. Şerma mezin ew e ku mirov nezanê xwendin û nivîsandina zimanê xwe be. Tenê bihebûna xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe û parastina wî em dikarin di civata milletan de wekî milletekî xweser bijîn û payedar bin. Piştî ked û xebateka dûrdirêj, Celadet Bedirxan di 15 Tîrmeha 1905 de li gundê Hecanê yê nêzî Şamê koçadawî kir. Besa Mustafa, Rûdaw.